jî dikeve. Me xwest wekû pênasînek li ser mamosta Enes Qasim. Welat hêjaye helal bestin. Ger tu bibî xwîn bo te jiyan bin. Ger tu bibî dil bo te giyan bin. Lê eger bimirim bila ez bimirim. Welat hêjaye helal bes bimirim. Riya min û te çiyayê bilind Rê girtîne derdor tev dijmin. Eşqa te hêjaye bila ez bimirim. Welat hêjaye. Belkî di rojên pêş de bibim mijarek ji kir û em tev di ana lê beşdarî vê ahengê ne. Ez ê piçekî li ser lêkolîna xwe terazoya helbestên Kurdî ji ber beşek baş ji helbestvana, ji nivîskara, ji lêkolînera hazir im, hêvîdar im. Ez di pêşî de em ji hevdu fêm bikin ku lêkolîn yanî mijarek wê wê kesayetiyek ser biaxive ser mijûl bi. Taban li ser wê romanê jî bi kurtî bikarê ji hazira re biaxivîn. Rewa nema bê çar kirin, rewrewk ji ber çava hilê, giyanê şêt û lal kirin. Televîzyonek Fîsbok wî çêkiribû. Me pir xelek me 200 xelek me danî. Van. Ji ber pir xwendevan hene ne nivîskar in lê ji nivîskara bêhtir dixwînin. Spas ji we tev darin yek bi yek. Hêvîdar im hûn sûdeyê ji van pirtûka bîn û pirtûkxaneya Kurdî sûdeyê jê bîn û pêşerojê. Ewan şer gotî tê bigihînê. Mamostane.